Sererayî ragihandina bidawîhatina operasyona Pencên Pilingî ji layê Wezareta Bergiriya Tirkiya ve lê hêşta bordûman li ser axa Herêma Kurdistanê nehatiye ragirtin û ne jî cihên hatîne dagîrkirin ji layê leşkerê Tirkiye ve hatîne çolkirin. Topbaran berdewam e ji piştî lêdwana Wezîrê Bergiyê Tirkiye berî du şev e. Ez şêm bêjim heta heft gunda jî bordûman lê hatiye kirinê. 47 medfe, top li gel saroxa 47 li heft gunda jî hat danê. Minînê, Pîrbila, Evrûk e ji siharê li heftanînê şeş medfe hat lê dayîn. Bandiro, Keşanê, Rîsê, Minînê, Evce, Hemîd piştî lêdwana Wezîrê Bergîrî ya Tirkiya ev ê hatine bordimankirinê. Li sinûrê nahiya Derkarê jî bi heman şêwe ku ew her şeş xalên leşkerê Tirkiye lê hatine cihê gîrkirin, hêşta mayne û nehatine çolkirin. Dîf, ev şeş xalên ku supayê Tirkiye hatîn ji layê we ve hatîne cêgîrkirin, ew şeş xale ta nûke jî li dîf zanyariyê li ber destê me heyîn ku li cihê xwe mayne û li hindek ji wa ciha jî hewlê hindê têne dan ku rêkeka hişkatî di navbera ewan xala de bihête çêkirin bo serê çiyayê Xamtîrî. Zerarmendên serekî ji hêriş û operasyonên leşkerê Tirkiya hawelatî û xelkê sivîl bûyne. Ji ber ku derbeder bûyne li ser cih û warên xwe. Teqrîben 24 ê heyva şeş bî em ji Keşanê revê hatîn vêrê. Vêrê jî ne gundê me, ne edrê me, ne xaniyê me û heywanatê me li vêrê bê serûber bî. Çere nema, ev hev rexe sod, ev rexe sod çere nîne. Em hez dikin gund bes gund her roj qesba ser gundî ma neşib ji gundî. Em duhê şûyê duhê jî agirê berde Keşanê hemê ve. Xwedê ev sala gelek zerar dabî. Ba alemê mesela ji biharê vere alemê ma bîstan kiribîn. Ba bîstan pêş bîn. Me cinîk bîne ve çend sala cinîk çêkiribîn. Ba cinîk ji pêş bîn. Ma heke neyên avdanê dê pêş bin. Û dema yên me bi xwe nehatine avdanê yek ca hindek. Ma ew hişk bîne ew pêş bîne ev sala. Operasyona Tirkiya ewa bi navê Pencên Pilingî hatiye binavkirin. Bo ser axa Herêma Kurdistanê bi bihaneya Parta Karkerên Kurdistanê, pkk, bûye sedem ku li sinorê qeza Zaxo nêzîkî 50 gundan bihêne çolkirin û 45 kîlometran bêne di nav axa herêmê de û bi dehan cihên geştyarî zerar û ziyan pê gihandîne û di gel de 16 bingehên xwe yên serbazî li nava axa herêmê de deynayne û piştî ragihandina bidawîhatina vê operasyonê jî her burdûman kirin ya berdewam e. Zêrevan Gulî, Badînan, Ez Zaxo.